Temaşevanên hêja îro mêvanê xeleka me yî nû mamoste Mehmûd Ebdo yî. Mamoste tu bi xêr hatî. Sax bê nav xêrê de bê. Mamoste tu xwe bi temaşevanan bidi naskirin wê baştir bigo ez te bidim naskirin. Sax bê, sax bê. Saeta we xweş bi rastî. Nizanim yanî mesela mesela hev nasînê û nasnama wêjeyî ne wek nasnameya kesayetî ye. Li vir em li vir ne wek Wa tu dikarî wek nasnama xwe derxê û tu bêje navê Sulasî ez navê Mehmûd Ebdo Ebdo ji bajarê Dêrikê me. Li Dêrikê dayik bûme û li Dêrikê hê dijîm jî. Temenê min ez mewalîdê 77ê me. Kurê bajarê Dêrikê me, kurê wê axê me. Nasnama te wêjeyî? Nasname wêjeyî çandî ya. Xwedê berfireh e. Yekî çalak bê di bajarên û nêv miletekî welê taybetmendiyekî wî hebe di aliyê ziman de, di aliyê fe yanî aliyê resmî de bi rastî wê gelek astengiye bibîne. Ji ber welê tê hewl bidê tu di nivîsandinê bikê, tê hewl bidê tu ragihandinê bikê, tê hewl bidê tu tiştên ziman de bikê, tê tiştên Tê wek çalakvan bê tê de. Yanî bajarê xwe de yani ez bînim te kêmasî ne li bajarê Dêrikê tenê li derê min tê de xebat kirî min tê de jiyan kirî di xwendina xwe de warek nemaye û buxçek nemaye me me hewl daye em gulekî tê de biçe. Rast niha tu yanî li Dêrikê ji dayik bûyî, tu li Dêrikê mezin bûyî. Bandora bajar, devera ku tu lê ji dayik bûyî li ser karê te yî wêjeyî, karê te yî ê rojnamegeriyê ji xwe te bêtir rojnamegeriyê dike. Dêrik Dêrik gelek tiştên xweş bi rastî yanî motînê ziman. Dêrik qasê min hop çav bînê min hop belkî nivîstîn nivîsandinê nebînê. Dêrik qasê tu bi tu bi mosîqa û muzîkê tu bibînê tu bi nivîsandinê nebînê. Lê her wiha mesela nivîskarê Dêrikê navdar hene bi rastî yanî. Em gelek dikarin yanî li bîr bîn wek Ehmedê Şêx Salih, wek Emerê Lalê, wek Rehmetiyê Lorî Tildarî. Bi rastî gelek wek em taban oxir kirine, emrê Xwedê kirine, wek bavê Peyman Mamoste Mihemed Qasim. Gelek kesên dîtir jî li bajarê Dêrikê. Lê bajarek huner û belkî em bêjin tebîeta wê, cihê wê, carê bi erebî warê coğrafyê dibêjin wek Minqar el Bata yanî cihê nikilkê Sûrî bû di navbera Zaxo û Cizîrê û Dêrikê û Dêrikê de yanî di wê di wê di wê çarçoveyê de Dêrik taybetmendiyekî wê heye bi rastî yanî taybetmendiyekî wî yê cih heye ê ê torîzmê heye ê siyaheta tê de heyî. Cihê her kesî ku ji bajarên Rojava û û Sûrî ku ku qesta Dêrikê dike. Nexasim mirovekî meselen kurê Dêrikê be. Yani kurê Dêrikê be ez dijim yek behsa mesela behsa behrê dike behsa ne wek yekî kurê avê bi xwe be. Zanî? Yani vêca kurê bajarekî wek bajarê Dêrikê wê çi bike xêrî hezkirina wî ji bajar re bê. Ew hezkirin bi wergirê di axaftinê xwe de, di nivîsandinê xwe de, di gotinê xwe de hewldan nabikê wî bajarî, kesên wî bajarî, bajarê dî jî bidê naskirin. Ez di vî alî de jî xebatekî wiha heye di rêya zêdeyî sazîkî yek ji wa hevgirtina Rewşenbîr Rojavayê Kurdistanê Hererekê û gelek derên dîtir jî em tê de wekî cih digirin û xebatê dikin. Lê Dêrik li cem min cuda ye. Yanî min di ber navê Dêrikê de şer kiriye jî. Şer kiriye. Gotina şer belkî ji ber nav jî gelek cara şerê nav tê kirin. Şerê navê wê Dêrîk e wila Dêrik e wila Dêrka Hemko e wila li Malikiyê ye û tu ketî di wan di wan gengeşe û sîraatên hinek jê îdeolojî ne hinek jê tiştên şûnmayê rejîma kevn in hinek jê yê wê perwerdê wê merheleyê ne lê hewl bide ku kurê Dêrka ew nasnama hê kurmanciya tê de yanî ya xelkê tê de. Dêrik Dêrik taybetmendiya wê xiristiyanê wî jî kurdî diaxivin. Kurdê wê jî. Tu li mala kî derbas bê tê bînê guhdarî Hemed Arif dike. Guhdarîn stranên Hemed Şêxo dikin. Em jî wek gotî nêv xwe de yanî axaftinê xwe de di gotinê xwe de. Paş navê mala filan kes bê em nava bêjin. Mala filan kes tê dolê wek lahîqak ew tiştek kurmancî pê re tê yanî. Ev jî bi rastî û rola Dêrikê ser min wek kes yanî xuya ye di nivîsandinê min de nizam ez heta çi bêjim lê wek di wê nivîsandina xwe a cîdariya de em piştre jî behsê bikin. Bajarekî têr av be wê te têr av ava nivîsandinê bike, ava wêje bike. Kutubkar bê tîbûna bajarî dîtir bike av be yanî. Mamoste ji ber got karê rojnamegeriyê kirî ji zû dijî ji 98 di guman dikim. Em ê ji xwe qal û behsa wêje bikin lê em pirsin rojnamegeriyê jî ji te bikin. Ji ber got gelek mijarên wê di kar kiriye. Tu çawa xwe wî warî dibînê ji bo çi tu çû wî karî yanî wek Carna ji kêmbûna meselen alavên kurdî ji kêmbûna meselen tu dixwazê karekî bikê lê berê ragihana kurdî jî nebû ragihana kurdî ev pirtûkên va partiya bûn ew ew wek erebî dibêjin metwiyat in ew. Welatê me di wa de jî nivîstiye û me me bi navên me bi navê xwe nivîstiye, me bi navên me bi navê ne bi navê xwe jî nivîstiye. Ê wextê tu ne mirovek yanî barek û karekî dikê û ne bi navê xwe dikê. Mane her wiha temenkî wê heye. Tabeke, cudake, namen hene tu dixwazê bikînê. Û tu bi wan navê wextê tu dinivîsê xizmeta wî navî tê kirin. Ew navek mustear e û gotî navên navên fenî ne bê bêjinê de. Lê hewcedariya wê jî hebû. Yani ana tu di wextekî de yan te bê nav dinivîstin yani. Tu Kurdî, tu nêv Kurda de yî, tu nêv rejêmekî şopandina her tiştê nîzîkê rengê Kurdî dibe. Cewekî û binaxekî welê em bêjin ewlehiyê tê de heyî û metirsiyê mezinê tê de heyî. Tê tê hewl bidê tu kar kê û kêmtirîn ê jî te re derbas bin. Bi rastî dîsanê yani em çiqas jî taş xwe jî hebe di karekî wiha de ne bes wê peşkwêlehiyên li te bikevin. Rast. Bi rastî me jî baş yani ez 2000 û yani ez zêdeyî carkê em di çi bî de fir'ê 235 fir'e Filistîn nas dikin çiqas nav nîşane. Wê tê bala min ez pê nexweş bim. Xêr îstîdaatê emnî û wîstandin. Ez vê talîn hane ji ba rûxandina rejêmê va ez hê metlûbê mehkemet nav tê kirin. Dadgeha terorê ya herî bilind e. Mehkemet cînayet li Iraq. Nivîsandina min nexistin cînayê jî. Nexistin nexistin cinha, xistine cînayê. Yani xuya bandora nivîsandinê û çalakbûnê û karê tu dikê xuya bandorekî baş leyîze. Ji tesîra wa bersivên ewlehî dihêlê em tu tiştekî em bêjin tu gor min inşallah gor şopanê min inşallah xizmeta bajarê û miletê min kiriye. Te şopandina zirar û zilm û tada ku rejîma Tirk, dewleta Tirk dikir li ser Kurdên deverê û ew jî şopandine. Ew ji bo wêna we çi da ser hev? Dewletên dagirkerê Kurdistanê wê her wiha hewl bidin yanî sed renga yanî rejîma Sûrî bê û li rejîma Tirka bê û li rejîma Iraqê bê ev ê nêzîkê me bêjin. Peşkên Îranê jî li me ketin dûrê şoreşa Sûrî de. Lê em ê bêjin a a Tirka ê min tiştin henin de ne di warê bi rastî rojnamegeriyê de. Me di warê em ê bêjin di belgekirina wê. Ana di aliyê tewsîqê de ez me baş kar kiriye bi zêdeyî jê zêdeyî saziyekî re bi zêdeyî rojnamevanekî beyanî ê derve yanî. Û xwedê ev kar cihkî cem min belkî nexuyaye di ragihandinê de lê cihkî baş leyîst û li tu kar bê wa bel wa a tedariyên tirka kirîn ew gefên ser ser seranserî sînor ji berê de jî ne ji ba salê talî te dît meselên meselên çûn û hatinên meselên qedexkirina rê meselên hinek gundiyê ne nikarin cotkar ku hin ser zeviyên xwe carna her fitrekê bombebaran tê kirin ji bajarna re. Tu bikar bê wa belge bikê wek rojnamevan, wek wek yekî wek yekî tewsîqê de kar kirî dizanê. Ez dibêjim cane tişt nebe sada ne ji îro re jî bî. Em Kurd bi rastî di aliyê belgekirinê pişkê em zeîf in lê va salê dawî xort çêbûne, sazî çêbûne, merakizên hiqûqî çêbûne. Em zêdeyî merkezekî re jî yek ji wa mesela yê me perdûre mesela merkeza yasa, merkez el Kurdî li dîrasat li Bonê dimîne, merkez el Kurdî li dîrasat el Qanûniyê. Taban dost û birayê me hemû derve ne hemû taban yek ez yek ji wa kesê mayîn hêl virim yanî. Xwedê hewldanin xorta û hevalê me ê ê ê senterê kirin nû em kar bin xorta fêrî meselên tewsîqê bikin saziyên me yê heyîn di rêya perwerdê de di rêya yani gujî teşwîk bi zêdeyî bi zêdeyî wîzarekî re bi zêdeyî meşrûekî re li vir me bi rastî perwerde kirin me li Hewlêrê perwerde kirin perwerde di aliyê sazîbûnê de jî di aliyê hokemê de li aliyê edala întîqaliyê zêdeyî beşekî bi rastî taban ev hemû kete xizmeta nabê ragihandin lê fêrkirina va kesên civaka sivîl de kar dikin. Mamoste tu wek rojnameger pirsa min ew e ku niha dijmin ji dervî kuştina ku dike, penaberiya ku çê dike, zirara ku digîne mejiyê mirov, zirara ku digîne pênûsê, wêje, çand ew çawa nerînê te çi ne ji bo wê mero çawa li hember wê bisekine li hember wê Xwedê spas lê nizanim pirsa te Turkek ji pirsa ye yani saet xweş. Problema heyî bi rastî di mejiyê me jî ê ragihandinê de. Mejiyê me jî guhertinek baş e, şixulek baş e divê. Divê tu divê tu kar kê di warê eno em ê çawa nerînên giştî ava bikin. Em ê çilo re'îl am ava bikin. Em ê çilo em ê bi erebî bibêjin qadet re'î peyda. Em ê çilo nerînên ku alim xwe li nerînê bicivin. Alim ne ne li şexsa xwe bicivin, alim nerîna bicivin, nerînên baş. Tê çilo wextê me karî di aliyê xwe de ev haziriyê te hebin, rojê pêş de Belê. Taban wextê tu piçek tiştin li cem te hebin, çi bê li ser bindava te, çi bê li ser sînora te wê biş wê bişkin. Hewldanên derdora hene, welatek dewletek dijmin e û istixbaratê wê hene, ewlehiyê wê hene, wê kar hemû renga te re. Zanî? Belê rast. Ji mafê ne ji mafê çîrokek cuda ye. Zanî? Lê em wek kes yani aniha derbarê rûxandina rejîmê gelek kes derketin tab yani pîkerên em bêjin Qamişlo li bajarên heyîn li Sûrî tevayî pîkerên Hafız Esad û ê Beşar rûxandina avêtina erdê. Ne di avêtina pîkera tenê de. Pîkerên vir de hene. Ew karîkatîrek bi rastî pir xweşik bû. Yekî ji destê xwe pîkerek serê xwe de da erdê. Divê divê rewşenbîr azad. Divê ramanî wî azad. Divê nîstandinek azad. Ev azadbûn jî menaxek jê bû. Ew menax menaxek xwecehî heye, menaxek giştî heye, şolê Rojhilata Navîn e, menaxek Sûrî heye, menaxa em wek Kurd û Kurd divê em bi hevdû re azad bin, mejî me bi hevdû re vekirî bê, zimanê hezkirinê bêhtir bê, zimanê tu xêrxwazî xêrî xwe bê. Yani ne timî buxd û kîn û cana wek wek dibêjin mezalîtî muamera li cem te hebê, hemû tişt bi mene ye, hemû tişt bi wate. Na na, jiyan ne welê ye. Jiyan gelkî welê bi rehettir e. Mirovên li Rojhilata Navîn dijîn bi rastî hê girêdayî gelek va çîrokan e. Belê rast. Vêca heya wata te behsê kirî wextek jê re divê. Divê ew mirov xwe de azad be. Divê civata wî azad be. Divê divê nerînên azad nêv xwe de yani li cem te nebî divê tu peyda kî tu bixwênî. Divên em bêjin rêveberiyên heyîn ama Kurda a xêrî me a Sûrî jî wa me nexate peyda kir ku ew me jî azad, ew me jî ew me jî danûstandinê, ew ê eryehiyê hebe ku tu bikaribe binivîsê, tu bikaribe biştexilê, tu bikaribe biaxivê. Wextê ev hemû peyda bûn di wê baweriyê de bin. Em dixwazin buxçekî wek vê buxçe em tê de rûniştîn, çi giyayên ne baş derkevê li halê xwe ziwa bi. Ji ber dora xwe û kes nîne av. Belê rast e. Niha. Te tiştek anî ziman rastî. Carna jê li civatekê dirûdinê, deverekê pirsek tê kirin yan jî gotinek tê kirin, çîrokek tê gerandin, wê bêje ez serbixwe me. Yani ez musteqil im. Bi rastî ew ew bersiv gelkî min dêşîne wek kesayet yani. Tu li ser wêna çi yani nerînê te ji bo wê çi ne? Spas mamosta. Sarê ev çîroka yani bi rastî çîroka yani ser bi xwe yani wek kesek musteqil yekê yê dirabe û dironê dibêje ez musteqil im. Berdevkê partîkî ye û dibêje ez musteqil im. Rast. Hemû mekteb siyasî ye û dibêje ez Rast. Xwezî, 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 xwezî serbixwe li cem me pir be. Pir xwezî ramanên serbixwe hebe. Yani tefkîr xarc sindoq li cem me hebe. Yani hinek ne teqlîdî bin. Sure efke ji tewsîfê belkî mewdua yani القطيع û hemû neyk nerîn na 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 yek reng nemaye yek yek tablo nemaye. Jiyan xweşike hemû reng tê de bin, hemû axaftin tê de bin. Mirovê bêje ez serbixwe me, cê rêz û hurmetê her kes lê serbixweyîtî ne bi axaftina ku ez bijim ez şervan. Ez bijim şer kirim. Ez serbixwe me yek şer dû qisûrê nener yani eno wextê karê min ê rojnamevaniyê de, nivîsandinê de, helbestê de ew serbixwetî xuya nekir. Dijî tê xuya, tê xîtab li kerahiye li cem me navendekê ez diçim navendkê ez naçim el partîkî qehwekî dibexim partîkî di naçim û ez serbixwe me. Nabe. Serbixwe bê bi rastî yanî gerek e yani mirov wextê serbixwe bê qeran serbixwe tu ne serbixwe ji miletê xwe ha. Yani li vir jî cidabûnek tu serbixwe belkî ji karê partîkiyê bê karên îdeolojî belkî tu welê tel xwe nedîtiye ê rewşenbîr xwe dibînê welê astek meztir karê xizmetek giştî û meztir bike. Yani lê lê her wiha tu kurê vê civatê yî. Tu nikarî li civata xwe re bijê serbixwe me. Tu kurê vê civatê yî. Tiştên ewlehî hene, li emnil qewmî ye, li emnil wetenî ye. Axaftinên yani ez rêzgirtinê okê tiştin taybetiyê ji xwe re dinivîsim, tiştên welê wijdanî, zatê ji xwe re dinivîsim. Bes her wiha ew dikeve bandora em bêjin meşhedek giştî de, tabloyekî mezin de û rengê civatê tevde tê de xuya kirin. Ez nikarim Salûs el Muharrem di nîstandinê de heye, Salûs el Xeter û mesela cins, siyasê, dîn ne her kes karî tecawuza wê bike. Civata me têra xwe dagirtî urfin, adatin, gelek axaftinên carê ne baş jî hene. Ez ê çilo tiştê baş jê derxim û bêxime jiyanê û nîstandinê de û çilo tiştê tiştên nebijin kirê taban civata me ye em pê ser bilind başiyê xwe nebaşiyê xwe. Divê ez civata xwe re bim. Ez partî bim ne partî bim ew cudaye girêdaye girêdana wê bi wergera wê axaftinê. Mirov bê, rewşenbîr bê, stranbêj bê, hunermend bê, okey serbixweyî gelek baş e. Ka wê serbixwe wê îstiqlaliya xwe wergirêne karê xwe. Bidabt. Spas ji bo wê bersiva te yî. Pirtûkek te yî rexnê hebû li ser nivîskarekî Siûdî guman dikim. Ji me şîrove bik wê pirtûkê te. Sabe 2009 ez hatim vexwendin li bajarê Fas li Mexribê. Tê de imzekirina el-Mewsû'a bi Erebî, el-Mewsû'a el-Kubra li Şu'era el-Ereb. Tê de 99 helbestvanên ser seranserê welatê Ereba û yek ji wan Sûrî bû. Ez hatim hilbijartin û wek mêvan ez ji vir re çûm Fas ez hazir bûm. Di wir de em bêjin helbestvan û nivîskar û rexnevanê zêdeyê welatî hatibûn. Yek ji wan xortek nivîskarek helbestvanek Elî Derûr e dijîn de şairek Siûdî ye. Dostaniya me beriya niha min jê re xwendiye. Tecriba wî ya şerî û camêr xwest em me lêvegerek lê kir, lêverek rexneyî bû bi rastî. Em xwest min digot yanî min got gotareka behsekî piştî mezin e em ê berfireh kin. Min dît piştî demekî ji min şand li Siûdiyê çap kiriye û û navê derxistiye û Xwedê piştî zêdeyî du sal sê sal e nûka jimar ji min re hatiye. Di gelek saziyan de saziyên çandî, rojnamegerî di xizmetê dike. Rola wan saziya di civakê de, di wêjeyê de, di rojnamegeriyê bi xwe de. çawa? Tiştek heye wek em bêjin nizumê daxilî ye wek wek meqayîs emel. Her mirovek ji xwe re deyîn, her sazî ji xwe re projekî dideyîn. Ew proja wê ez çi dikarim bikim, çi mewardê min hene, çi çi nuqteyê min yê xwert hene, çi min yê zeîf hene. Ez ê zeîf ez ê çilo xwert bikim, ez ê ez ê çilo muhafezeyê bikim, ez ê bihêlim ê min yê xwert bimînin xwert. Bi erebî di arê arê civaka sivîl em jî tezîz maharatê te heyîn û tiştê kêmasiyê xwe tu derxînî. Li cem saziyên bi rastî carna hin tiştin hene yenî gerek bedîhî bên û erkî wî ye. Yenî mesela çalakiyên mesela me bêjin sazî me rewşenbîr anî ragihandinê ku dikin divê carna dubarekirin bê bê nûkirin ne baş e. Yanî okey Çalakî parçek ji projeyê ye. Belê. Ne proje bi xwe ye. Belê rast. Mesela saziyê rewşenbîra çênebûne ji bo çalakiyê çêke. Ji bo çandê ye, ji bo Belê, belê. ji bo xwetkirina kutubxana kurdî ye, ji bo ji bo tu ser em bêjin berhem berhemdayînên ev mewahibên nû yê li cem me heyîn tu wa geş bikê, tu wa himbêz kê, tu wa derxînê, tu wa tu wa derfeta peyda kê ku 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 şîn de. Mamoste pêşketina wêjeya kurdî di va deh-pazdeh salên dawî de li hemberî guhertinên siyasî û civakî ku çêdibin tu çawa dinirxîne? Xwedê niha yanî carê li cem me yanî ez muqtene min û hemû tişt lêkolîn jê re lazim e. Gerek e yanî. Aniha Em bêjin û berê çawa bû berî şoreşê ser merkezkî me em bêjin senterekî lêkolîna Belê. Bêjê berê 10 pirtûk derketin aniha 50 derkevin. Ew 10 ê berê hezar kesî dixwend aniha 100 derkevin 50 naxwînin. Rast. Xwendevan kêm bû. Xwendekarê me pir in, xwendevan kêm. Ev jî problemeke divê ser sekin yanî tu xwedî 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 projek rewşenbîrî bê wêje di bala te de yanî tu xwazê tişekî jêr biçêne. Bi rastî pirtûkxana kurdî baş zengîn bûye. Nivîskarê nû çêbûne, romana kurdî jî peyda dibe. Carê berê yani romanê kurdî yek do ser tiliya dihatin navnîşankirin. Niha li cem me Bêhtir bêhtirê xorta mesela em ê bêjin duwarê helbestê de wa yanî cara wek çîroka istishalê jî tê de heye yanî rastî enu siviktir e nîzîktirê xelkê ye ew demê xelkê nîne romanekî bixwêne ne hene ê romanê dixwînin hene ê çîrokê dixwînin tiştek tiştekî winda nake yanî ne helbesta klasîk a nû winda dike û ne ya nû ya klasîk winda dike çîroka pir kurd jî em bêjin qaf qaf cîm el qisel qesîre jî den jî Ya çîroka klasîk winda nake û ne romana nû jî û ne televîzyon dikeve cihê tiştekî de û ne em ê bijî sosyal medya jî dikeve şûna wê de. Lê lê bandora wê çi ye? Ev pirsa herî yani ya ya li cem min bi rastî li cem min dimîne yani bandora wê wêjeyê li civakê çi ye? Tu ne bes tiştê heyîn tu derxê derxe na na ew ê bandorê wek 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 hemû tiştên cîhanî em bêjin Edebê Amerîka Latînî çilo ji me Belê. Ê Amerîka Latînî. Di rêya wergerê de em karibin wê wêja xwe wergerênin. Zimanê Erebî bê, zimanê Farsî bê, Sînî bê, çi ziman karibên. Aha ez pê re me xwezî navendekî me ê wergerê hebû. Wergera wêje. Wêjeya taybetî tu bixwazê hebûnekî Kurda di pirtûkxaneyên cîhanê de hebe wê ne pirtûka Kurdî tenê tê de be. Em ne ji xwe re dinivîsin. Em ne di qarekî welê tenê dijîn. Em ne munezil in lo. Divê em yani hewldanên mezin werin kirin ku tu bikaribe nasname xwe ya wêjeyî tu bikînê xelkê. Wextê em niha dibêjin em haykûya yabanî dinivîsin. Ma haykû çilo hatiye cem? Em ê çawa tiştên resenên Kurdî civaka cîhanî de belav. Ev karek cem. Rastî ew di te bersivek da min bêyî ku ez pirsekê ji te bikim. Bi rastî jî yanî. Mamoste piştî demekê dirêj ji karê te yî wêjeyê re lêkolîn projeyê te yî di derbarê wêje de çi hene? Tu çi difikiri demê pêş de? Di aliyê jiyanê de ez dixwazim jiyana. xwe û ji derdora xwe re û ji zarokên xwe re jiyana xweş. Jiyana xweş bi aramî derbas dibe. Nasnama te a Sûrî, a Kurdî di Sûrî de xuya be. Ew nasnama te a xwecihî ya li cihê te ku li Şamê jî hazir be. A herî girîng ew e bi rastî. Projeyên kesayetî gelek hene. Yani ana proje yani yekî va komxebatên va salên derbas bûyîn de û ked û tiştên derbas bûyîn de ez dibêjim me tiştek nekiriye. Hê gelek li pêşa me heye. Gerek barên nifşên nû gerek em em bi wa yani mijûl bin. Em em wa ramanên zarokê xwe mijûl bin. Em em ê çi bidine wan, em ê çi war bêjin. Nifşên pey me re çi dixwênê, çi dixwazê, ne ez çi dixwazim bidime wan, ew çi dixwazê. Belkî ne me hîdî pirtûkê xwênê, wê çik dî bixwênê. Nizam rojên pê çi pêşa me yanî nûjenî nisbetî xortekî çalak rojane nûjenî. Çalakîk îro heye, sibe heye, xortekî em bêjin derveyê derveyê sindoqê tu fikrê Tê gelek tecarbê te hebin. Min projekê min hebû berî salekê min navê erebî bû navê wcûd seqafiyê min dîda min hevdîtinên bi rojnamevanên ku beriya niha hevdîtin nekirine. Ez dikarim wcûd seqafiyê mehellî wek ne wek rojnamevanek bi rewşenbîrekî re bidê û bistêne. Na rewşenbîrek bi rewşenbîrekî re. Yani tu bikar vê tiştin hindiroyî bînin mijarên danûstandinê gor çanda wî, gor rewşenbîriya wî. Ew hewldanek bû. Pirtûkek welê hazir tê kirin. Di aliyê helbestê de ji xwe mijûlî heye. Aliyê helbesta Kurdî jî mijûlîk baş e. Ez wek helbesta Kurdî a kin ez dinivîsim. Pirtûkekî Kurdî bi navê Bawişka Mirinê yani nîv hazir e. Nîsadên pir hene bi rastî. Tiştek kêmasiyek heye li cem min ew cer'eta weşanê em bêjin. Cana taban ez ez cî nifşên niha bi rastî ez kêfa min tê. Yani destpêka nivîsandina xwe de û tê were Weşan. Moşan. Hê hê rêzgirtinek cem min wek kes ji helbestê re ji pirtûkê re yanî ne yanî divê parçek ji te ye. Divê ew parçe xweşik be. Hewl bide ku ne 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 rojkî û kevê derbas ne bêje rojkî ji roja re me ev pirtûk ji ji Mehmûd re xwendiye. Niha ji xwe saziya me yî nivîsandinê û wergerê jî pir in. Lê rola wan di piştgiriya niviskar de yan werger de yan nivîsandinê bi xwe de çawa dibîne? Xwedî hewldanên baş in yani niha yani başbûn bi zêdeyî rengekî tê wergirandin ew jî. Başbûn ev derfetê me ne. Yani derfetên heyîn ez bêjme te rengê ku derkevê ne gor dilê me serê sedî. Rengê rengê kevarê wê ixraca wê em bêjin. Dîzaynerê wê ne gor dilê me serî sedî sed. Ew kaxezê wê, pirtûka wê, xîlafa wê, tanê hundirînê wê, pelkê wê ji dev mijarên hundirû de ber. Yani ew jî mijarek cide. Lê tiştê tê kirin wê rojên bê yani ez dibêjim wê yani yani bi erebî zemen kefîl. Bi rastî rojên bê wê wê ew ferz werê kirin. Ma nabene tiştekî baş û ne baş de. Nabere nivîsandinekî baş û nivîsandinek demkî bû û derbas bû. Li gorî van tiştên me gotin pêşeroja wêjeya Kurdî çawa dibî? Gelek baş e. Pêşeroja Kurda bi xwe baş e. Ez gelek erînî lê dinerim. Gelek cana dostê min yani li ser erîniyam ya zêde û tefaula min a derbar heta Sûrî de û tê yani em hê hinek bi rastî ew peyker hê serê wa de divê hilweşê. Divê em bêjin ji xwe re Sûrîk nû heye. Sûriya nû ez jî û xelkê Sûrî jî em wek hev in. Ne bav heye, ne cîran heye, em hemû kurê Şamê ne, em hemû xweyê Şamê ne. Bi rengê xwe yê Kurdî. Mamoste pirtûkek helbest te çêkiribû bi navê Cîdariyat Ala Remlî Wel Ma. Nav. Ji bo çi bû? Çi tê nivîsandî? Dê dostnê min tanê Mehrejana Osman Sebrî bû rastî. Dostekî min yani got mamosta em zanin tu ji berê dinivîsî. Tiştê te di sehefa erebî de û Lubnanî û Mexribî û Sûrî wa de tiştê te bela kirîn gelek in. Yani hema tu wa tenê zêdeyî pirtûkekî derkevê. Çima tu deyne ser hevdu. Çi hat bala min kişand? 2009 de ez hatim dûrxistin ji bajarê xwe. Ez ji bajarê Dêrkê bûm. Ez hingî di xista Dêrkê de min kar dikir. Ji ber meseleyên ewlehî 12 Adarê ez hatim dûrxistin ez bi erebî nefî kirin. Nefî bû. Ez nefî kirim badiya Sûrî li Merge de. Ez cî bûm. Stosa li wê derê. Cihek tu kurê bajarekî têr av û terê bajarekî hemû remil. Cihê rêzgirtinê ne xelkê Merge de û jiyanek di sê sal me li wir qedandin. Ew hundirê min de bû ew tedad û tenaqudatên heyîn li hevdû ketin. Me hewl da ez li wê derê ne wek yek avêtin û xelas çilmisî û xwe ew kir na. Êşa xwe min wergirand bû zawîkê min Cerîda Furat a Sûrî de bi navê Cîdariyat min çêkir. Her heftî carek zawîk şi'rî ez tê de wê sîraê dime xelkê bes şi'rî ye. Ne beloqa ji ber misalin ewlehiyê lê tiştên min ew tedayiyatên min re çêdibin ez wergirêm. بو الصعود الأول على سلم الياسمين الصعود الثاني الهبوط الثالث صعود Derecatên halete a nefsî jî tê de ez dinivîsim. Ser hevdu bû pirtûkek û hinek çend helbestên dîtir jî bi rastî baş serket jimara pêşiyê anî bi rastî ev dir'ê wê ye jî. Ji xwe pîroz be. Sax be, sax be qurban. Ya herî baş em 2023 24 de nivîsandina min a 2009 ye. Nûkirina helbestê yani helbest wextê Ne kurê salê be. Di binê wê de dîroka nivîstî tê de 2009 e û te 2024 de te te caîzekî bistênê zanê ser wê helbesta 2009 de nu cem min wê wateyê tê û mesela ê rexne vajê mesela bijin yekî Yemenî bû, yekî Tûnisî bû, yekî Sûrî bû. Te nas nakin, helbestê nas dikin. Bikar bin wê astê binê de bi rastî cem ev keyfxweşî vî warî de bû. Û spasiya wa kesên ku hewl dan ku ez ji wê ji wê uzla xwe ji wê metirsiya xwe a weşanê ez derkevim yani. Wek nama te, wek şîreta te ji bo taybet nifşên ciwan ê ku nifsandinê dikin tu çi ji war dibêjî? Xwedê ev ştixalê te axaftinê te mamosta sanê çi tîn ber çavê Yani dicam dicam xwe hê ciwan in. Ev aha baş. Kî dewiya. Herî baş em ji xwe re bêjin berê em ji xelkê re bêjin. Xwendin xwendin bi rastî mirov pêş dikeve. Xwend nivîsandina pir bê xwendin, xwendina pir û nîtacatê kêm çêtir e. Çiqa yek bixwênê û çiqa xêrî welê bi rengê rengê xwendina xwe biguhere. Rengê rengê em bêjin jêderên tu jê dixwênî jî biguhere. Mesela te vê neqlê tu hinek nîtacatên em bêjin xwecehî tiştên weşanên xwecehî tu dixwênê na tiştên cîhanî bixwêne, tiştên erebî bixwêne, tiştên wergerên tirkî bixwêne. Min jî xwe Piştî wê feydê û gotî tê tê tiştin baş jê bigirê bi rastî. Xwendin xêrî xwendinê nabe yanî. Tê di warê nivîsandinê de dikar dike, di warê nivîsandinê de dixebite. Divê tê ji xêrî xwe re bixwênê. Yani a herî pêşî ev e. Û baş e moç hevdûrekê masî hevdû bêje. Ez di wê baweriyê de me xwendina me xwecehî wê pêş bikeve wextê rexin pêş bikeve. Baş e, gelek spas. Ji xwe em ê bernameyê bi dawî bikin bi helbestek ji helbestê te ku tê ji me re bixwînî. Temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe yê îro. Em ê we û mamoste Mehmûd Ebdo bihêlin çend helbestê xwe yê xweş wê ji we re bixwînin. Hûn bimînin di xweşiyê de. Bawişka mirinê. Ji baranê re bêjin. Li ser keviyê çavên te şikestina ayetên sersal. Tu şaş nabî. Kevokên spî ji rengê xwe poşiman. Û asoyên te neynikên hêviyan hil dikin. Dilopên sor mirin pêşkêşî bajarê min dikin. Dara hinarê bêhn teng e. Dara hinarê bêhn teng e. Êş jê re bû sîber. Pêxemberên niha Pêxemberên niha mirin kedî kirine. Pêxemberên niha mirin kedî kirine. Kurê dîwarekî xwehr e. Kurê wek cîdariyat. Kurê dîwarekî xwehr e. Kuştin xwe li wêneyên dîwar belav dike. Wosa li singa min binere. Elifbeyên lêva te hene. Were ev ji bo evîndarê me. Were netirse erdhej dilê min de. Refên rengan li ser kirasê te dirazin li nik xewnê min. Gelek spas mamoste. Sax be. Pênûsa te jî sax be, destê te jî sax be û tu jî her hebe. Gelek spas. Got îro bû mêvanê me. Me te gilkî bi xwe re eziband. Spas ji bo asoyên wêjeyî, spas ji bo asoyên axaftinên berfireh min bi we re parve kir. Gelek spas.